Ez nizanim yanî heke piştî mirina min qut'ekê bidene eyalê min bo çi ye? Mehmûd Umer fermanberekê saxlemiya Dihukê ye. Xizmeta wî wekhev e digel temenê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê wek ew dibêjî ta niha şîç imtiyazeka hikûmetê mifadar nebûye û parçezevî wernegirtiye. Biryar e di sala dahatî ji da xanenişîn bibît. Min xidmeta fi'lî ya hey 32 sal. Saleke may ba min dibîte 33 sal û emrê min jî vê gavê 62 sal e. Ez malî 61 im. Sala bêt dê min îcbarî teqaid kem. Ez nizanim dê kengî hiqûqê xwe wergirim. Heta vê gavê ez xwedan eyal im û kirêdar im. Heta vê gavê min çi qit'e newergirtîne, min çi şiqe newergirtîne. Rejîma berê ya zalim bû, belkî di wan xedre li şe'bê xwe dikir, bes evan çi ye? El sala 2012 fermaneka wezarî derçûye û tê de parçezevî pizaran fermanberan hatine dan, lê ta niha ew biryare li ser kaxezan maye û 11 sal e mifadarên wê biryarê çaverê parçezeviyên xwe dikin. 45 sal e di xizmetê min digel mal yê hey. Heta vê gavkê parçezevî min nehatiye dan. Demekî da yanî em ê dibînîn hindeka li dezgehê hizbî kar dikir çi dibî du salê di xizmetê heyn çinkî ser hizba desthilatdar vebûyne parçezeviyê daynê û ew parçezeviyê di baş jî ev yanî daxilî Duhokê da û parekê baş jî firotîn û nisbetî min li 2012 min fermana wezariya pê hey û heta nike çi pê nedayne wekî ez ê pê min tele yaş min ve 28 hezar û çi dibît kesreke. Navê min jî ket nav de hey û ev navnivîsîna sala 2012 hatibû kirin û hatine pesendkirin jî em vê gavkê kompûterê muhafazayê belediye da da em mifadarî ne mistefîdîn bes me parça erdî newergirtiye. Wextî da 121 nav habûne nivîsîn yê rojnamevana. Em nizanim sebeb çi ye ku ev parça erdî nayê te dan. Gelek cara dê bêjin manê erd nehatiye ferzkirin, em nizanin ferz çi ye. Em ê dibînîn çiyayekî çend wextekî kêm de ye rast dikin û dikene parça erdî û parçên erdî difiroşin yan jî dikene şiqe û vêle difiroşin. Bes yê me ev ê rojnamevana gelekî gîro bûyîn û çi behs bû nayê te kirin ku bê te dan. Ji sala 2014 were ji bilî ku hatina mûçey bûye xewn û dabeşkirina wî bûye mizgînî, hevdem hemû imtiyaz ji fermanberan hatine qutkirin. Beşek ji fermanberan jî dibêjin parçezevî bo kompaniyên hizbî û kureberpirsan hene lê bo mamosta û fermanberan nînin. Lewma roj bo rojê jimara kirênişînan berev zêdebûnê diçît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.